4, 3, 2, 1, 0. And liftoff. Mirovahî di sala 2018 da di derbarê rêwîtiya Stêrkan de gavek dinya gelek mezin avêt. Ev sala tomarkirina rekorên kompanya SpaceX'ê ye jî. SpaceX kompanya taybet ya berhemên esmanî û firînên fezayê ye. Ji aliyê milyarderiyê Xwediyê Tesla'yê Elon Musk ve hatiye damezrandin. Karê Falcon nehê ji bo îstasyona navnetevî ya esmanan kişandina pêdîviyan e. Tevî planên diyarkirina sê vedîtinên din di dawiya salê da Falcon neh tenê yek ji 19 vedîtinên wan e. SpaceX her wiha diyar kiriye ku ew li ser vedîtina bi navê roketa sê caran ku carek yekî dixebitin ku rêwîtiya fezayê erzantir bibe. Ew hesab dikin ku dema rêwîtiya bazirganî ya esmanan pêk were evê buhaya her yek seferek dora $200,000 be. Di 2018 de îstasyona navnetevî ya esmana rojbuna xuna bîstan pîroz kir. Ev îstasyona ji hevkariya Amerîka, Kanada, Japonya, Rusya û Ajansa Esmanî ya Awropî ya 12 endamî pêk tê. Di nûçeyek nebaşta lêkolîn van ragihandin ku 5 bakteriyên nexweşiyê ji destavxana îstasyona navnetevî ya asmanî hatiye stendin û li hemberê antîbiyotîka ziyan nabin ku 80% ihtimal heye ku bibin sedema nexweşiya mirovan. Ev videoya ku ji kanala CCTV hatiye veşandin ji aliyê dengê Amerîkayê ve nikare were pîşrast kirin. Lê CCTV got ku şandina roketa Çînê daketina wê ya hêla tarî ya heyvê nîşan dide ku dibe ku di meha yekî da pêk were. Makineyek gerok û kamera jî di nava alava daketinê da ye û tovên kartol û xerdelê û dîsa hêkên kurmê hevrîşîmê jî têşandin. Pisporê NASAyê û SpaceX bi hizaran mîla firyayê ku bigîşe planeta bi navê Bennu ku bi mezinahiya balexaneyekî ye. Gîştina wir di salgirtiye û zanistvan şaşmane ku wan şopa kîmyayî ya avê kişf kirine. Ew li ser ihtimala di 105 salî da qelibandina Bennu û dinê jî xebatê dikin. NASA di sala 1977 da makina xuna dudiyan ya bi navê Voyagerê diyar kir. Îsal makina bi navê Voyager 2 ket qada navberiya Stêrkan. Ew niha 11 milyar mîl ji dinê dûr e û nêzîka 16 demjimêr û nîv dem lazim e ku ji makînê agahdarî were girtin. Lêkolîner dibêjin ew hêvî dikin ku Voyager 2 ji bo 9 salên din jî kar bike. Dibe ku wê videoya govendgirtina zanistên herî serkeftiyên NASAyê piştî daketina alava ya bi navê InSight ya li ser erdê Sorya Marsê dîtiye. InSight ji bo 2 sala ji Marsê re hatiye şandin ku lêkolînên kûr bike. Gîştina wê 6 meh û 300 milyon mîl girtiye. Piştî daketina wê ya li ser Marsê wene ji NASAyê ra hat şandin. Di vê demê da ku em pêşwaziya 2019 dikin, em ji ser erdê sala nû yên hemû kesên li jor pîroz dikin.